Di sala 2015 de peymanek hate kirin di nav Amerîka, Brîtanya, Fransa, Çîn û Almanya ji aliyekî ve û İran ji aliyê din ve da got İran çekê navokî çêneke. Lê beramberî got civaka navnetewî sêzeyên bi milyarê dolaran li ser Îranê rakin. Ji aliyê Amerîka ve di vê got serokê Amerîka her not rojî ji endamê kongresê pesend bike got İran bi bendê peymanê ve girêdayî ye. Lê Serok Trump anî ziman got di cotmeha tê de dibe got İran vê pesendê derbas neke. I don't think Iran is in compliance. We wrote them a very tough letter. Ez bawer nakim İran pêgire me peyameka zor tund bo kongresê nivîsî. Ez bixwe bawer nakim ew pêgirin. Lê me demê hey û em dê bînin. Me zor bû çûna ihtimalat danan. Ez bawer nakim İran li astê roharê keftinê ye. Di hevdîtina think tank duh sêşemê li Washingtona paytextê balyoza Amerîka di netewên Yekbûyî dî Nikki Haley ji temaşevan û guhdarvanan re got ew nizane bê biryara serok wê çi be. Lê di heman demê de jî xwest got tirsa civaka navnetewî li ser vekêşana Amerîka ji peymanê bi Îranê re kêm bike. This is critically important and almost completely overlooked. Ev tiştekî pir giring e û gelekî ba nekşandiye. Heger serok sûzdariya Îranê pesend neke, ew naye wateye ku wê Amerîka ji grupê JCPOA vekêşe. Ger Serok Trump karibe negirêdana Îran bi mercê peymanê pesend bike, wê demê kongresî di nava 6 rojî de wê biryarê bide bo pêkanîna sizeyan li ser Îranê careke din.